Dem baş bînerên Rojava TV. Bi xelekeke nû ji bernama serpêhatiya malikê îro em li pêşberî we ne. Îro em derbasî kampa Waşûkanî bûn. Nav koçberên me yê Serêkaniyê û Girê Spî ku bi hezaran malbet jî li vê derê jiyan dikin. Em ê bi hev re guhdar bikin jiyana wan yê berê li Serêkaniyê çawa bû, her wiha jiyana wan di koçberiyê de çawa bû, çi zor, çi zehmetî di nav şer de dîtin heya gihêştin kampa Waşûkanî. Bi me re bin heya dawiya bernama me. Yadê merheba ji we re. Merheba ser sera ser çawa. Em spasiyê we dikin îro hûn bûn mêvanê bernama me serpêhatiya malikê. Hûn jî em bûn mêvanê mala we. Ser çawa re. Sax bî. Yadê destpêkê em te nas bikin nav paşnavê te tu ji ku derê ye? Xwedê ji qewla Kurda vê gotinê pêşiya ve ez wek golka beşim her kes min nas dike yanî Sûriya Mihemed Hisên penabera Serêkaniyê Îro Serêkaniyê dagirkiriye em li kampa Waşûkanê em rûniştîne. Belê ser sera ser çava tu ji Serêkaniyê. Ya dê em dixwazin tu ji me re behsa Serêkaniyê bikî piçekê. Te dîsê de derd û kulê me tev rakir. Serêkaniyê çawa bêjim bi kanî bû navê wê Serêkaniyê ye. Erê ji xwe çima nav hat lê kirin Serêkaniyê? Ji ber ku giş kanî bûn û warê mîtanê jî Gelek atar tê rabûn na ew serîkaniyê ji wan kaniya, ji wan dera, ji wan dar û berana ji xwe me jêr digot ava xabûr duwê der derbas dibû. Ew ava xabûr ji kaniya jî derdiket. Yanî ji bo wilo kaniyê wê hebûn, milet diçû ser wê, cil dişiştin, hirî dişiştin li ser wan kaniya. Îja li wê derê navê wê nav kirin Serêkaniyê. Sînorê sînorê serxet û binxetê jî kêleka me bû orta me wan tiştek tune bû. Jêr digotin serxet û binxet. Ji mer digotin binxet li wê de digotin serxet. Çima bû serxet û binxet ji ber ku trên di wê der derbas bû. Trên di wê der derbas bû. Îja wî alî bû aliyê Erdogan vî alî jî bû aliyê aliyê Kurda bû ê mîtan bûn îro yanî rejîma Behs di wê derê de bû tê di yanî sulta bû desthilatdar bû li ser. Yanî wilo bû Serêkaniyê. Serêkaniyê pir xweş bû ciyê warê me bûn yanî em di warê xwe de bûn ana jî warê me yê. Îja yanî desthilatdarî tiştekî zor e. Çi ji me dixwazin em nizanin. Wilo zilm û zordariya wan dihêlin gê insan îdî xelas ji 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 mêjiyê xwe derkevin. Her tişt dibê ê me ne. Ana jî li vê derê jî va em li vir in. Em ê nan biwandin, em ê avê biwandin, em ê li dora wan herin werin, em ji wan hez dikin, em dên insanê me ne bi sala me di nav hevdû de jiyan kiriyê, me û mukewinatê xwe nê ereb me jin dane hevdû, me jin ji hevdû stendinê, dîsê xwe dikin sulte. Hicûmatê wan çêbûn, em derketin heta miletê me vegeriyan, tiştek di kona de neman. Di vir de em dixwazin em vegerin. Ê em vegerin ciyê lîstokê me ne yanî serêkaniyê lîstokê me ne. Serêkaniyê warê me yê serêkaniyê. Belê yadê te ji eynî serêkaniyê bajar lê tu ji gunda yî. Ez taxa ez taxa Zorava me. Berê jê digotin taxa Hewarna. Ana ez Zorava me kêleka taxa Xeraba me. Zorava çima nav lê kirin Zorava? Ji ber ku gelek miletê feqîr hebûn, dewletê nedişt, milet bi zorê lê kirin. Belê. Bi zorê lê kirin navê kirin Zorava. Belê rast e. Erê. Yadê di alî adet û teqalîd de mesela em dixwazin tu ji me re behsa Serêkaniyê bikî. Mesela adet û teqalîdê xwe çawa bûn? Civakek girtî bû, vekirî bû? Di dan û standinê xwe bi hevdû re? Serêkaniyê ji destpêkê de yanî nizanim Em em pir yanî hezkiriyê serêkaniyê hebûn yanî her kesê kar û xebatê xwe dikirin çawa bêjim yanî miletê Kurd her feqîr bû. Belkî çend malê me hebûn wek mala Qoqî belkî yana bi nav û deng bûn wek mala Etiya bi nav û deng bûn wek mala yanî pir malê me di wê derê de halê wan baş bûn evanê me nî Kurd. Îcarê ew me ji wan re digotin muzari yanî vana Yanî milk û erdê wan pir bûn. Însanê wek me jî em feqîr bûn. Yanî nanûzikê bû yanî te kar bikira tê bixwara te kar nekiraya tu yanî wilo dikirin nediştin yanî însanekî me jî gavek diavêt yanî hebkî madiya wî çêdibû di cî de ew disekinandin. Yanî tim kurd feqîr. Jiyana xwe ji xwe ez 15 salî bûm ez di nava rêxistinê de bûm min karê cebhewî dikir wê çaxê min kurd bi çavê xwe dîtin îja me çi dikir em feqîr bûn em derdiketin çola û mesleha îcarê me karê felehtî jî dikir û me di ber karê xwe cebhewî jî dikir wê çaxê îja taliyê ez bûm çawişa mala 160 amil li cem min bûn malê çikakê û rikaşê tifrîdê me kemûn bûn nîsk bûn em carna tewî jî derdiketin Wê çaxê li serê kaniyê em tewî derdiketin ereba hevalekî hebû wela ez dikim nakim nayê bîra min. Ew heval ereba xwe belaş wilo didan me digot hevala Sûriye kam malê xwe derxin îro em herin pembo biçinin ji bo me ji bo rêxistina xwe dikir yanî. Yadê yê zêde çi li serê kaniyê dihat çandin? Nîsk bûn, pembo bû, kemûn bû, navê çi reşk reşik bû. Tişt miştê wilo bûn yanî karê zîraî ez pir xweş jê fehm dikim. Çima jê fehm dikim? Ji ber ku min tê kar kirî. Dibê is'el muceribîn la tis'el hekîmîn ne wilo dibêjin. Me ê me jî wek tecarbê me hebûn. Erê em felah bûn jî em feqîr bûn jî lê hema me pir jê fehm dikir. Ew zilamek carkê hat got genim çawa kûrik davêje ji min got. Çawa kûrik davêje wis keniye. Min got ez kurmikê nav genima me. Min got genim wexta hepkê simbilê derdikeve Hema bi nêvî dibin nabe te dî kurm avêtê yê. Ew simbil reş dike. Min dî wilo li min nerî û li cem xwe nivîsand. Nizanim kî bû çû û nema bi ser me ketin. Dar hebûn di Serêkaniyê de? Çawa dar tune bûn. Wek çi dihat çandin? Darê Eynihsanê Eynihsan cîwarê me bû. Em Newroza me me li wê de Newroz çêdikir. Nizanim cîkî din hebû ew pir xweş bû. Eynihsan kîjan darê jêr dibêjin Eynihsan? Eynihsan miqabilî ava kifrîtê yê li wê derê hebû, ava kifrîtê. Îcarê her kes dihat xwe di wê avê de dişişt digot ê nexweş bin xwe bi wê avê bişon. Xwedê giravî digot rehet dibin, min nedî ez rehet bûm. Yanî pir tişt di wê derê çêdibûn ew Navê wê çi bû nizanim navek lê dikirin navê wê li kêleka wê bû. Kêleka ava Kibrîtê ew dewlet tê de bû. Vê talî em ketêne heval ketibûnê nizanim navê wê ji bîra kirî. Eyn Eyn Ihsan hebû Eyn Banos hebû Eyn Ihsan na na ew cîkî dinê yî. Ciyê gehvala dewlet berê tê de bû. Di wê derê de bû. Îja nizanim pir xweş bû. Wê çaxê û Serîkaniyê ew tepa heye. Tepê jêr digotin Tilhelaf. Belê. Ê me jî digotin Tilxelef. Nav qulupandin. Ji xwe navê gundê me giş hatin qulupandin. E di wê derê de em çûn ma atar di wir de bûn ya hîn te nûr, tifik ew jêr digotin te dî ew ciyê agir çêdikin kulek bê çiyê. Navê ez ne şaşim kulek. Ya hinkî ez pîr bûme, ez ber bi pîrbûnê derim, zakîra min nemayî. Yanî pir tişt di wê derê de hene. Carekê ew li aliyê xeraba, li kêleka mala Osman, me jê digot Osmanê Cebarçî, a li wê derê timsalek rakirin wek ecêbekî. Dûr de derket. Dûr de derket yanî. E, timsalek di wê de derket, ew timsal digot Li ser danînê mîtan. Li ser wî timsalî danîbûn mîtan. Îja ew çi timsal bû ez nizanim. Veşartin, neştin em bibînin. Em jî zarok bûn wê çaxê em li dora wê ya ew ewag axê radikir beldozer çi ye. Bilind kirin ew atar rakirin. A wê çaxê me sual dikir ji ji êş xwe mestir. Wê çaxê em jî ciwan bûn. Min dî got got ev atarê mîtan e. Got ê Kurdan e. Ê Kurdan e. E û heqwase pere jî tê de bûn. Belê. Pere wilo berê digotin quriş. Perê kevin rast. Kem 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 bûn. E zingarê nebûn ya. Belê. Hîn ew qurşanana wilo wek xwe bûn. Wek xwe ma. E wek xwe mabû destê jinekê de bû me got ev çi ye? E goş got dewlet me behs got wê afatiya bi serê min dibînî wê bê min tavsiyê. He wê çaxê de eyamê nîzama behs de bû. Ji mer jî negotin wexta ew atar jî rakirin ji mer negotin. Yanî warê me ne yanî serêkaniyê warê Kurdayî. Pir tişt tê de bûn beqek dîtin beqek zêr. Eyn şikilê beqê de bû. Ew beqa zêr şikilê beqê de bû. Ew beq li ser danî bû li ser li ser baskê wê ser piyê wê danî bû. Mîtan. Mîta ew jî. Ew jî ser danî bû Mîtan. Ew jî ew ew beq û hinek qurş bûn. Ka bine ê dayik mayika bûn, ê wê çaxê ê bi ê kê bûn. Ya dê ew nivîs bi kurdî hatibû dayîn. Nivîs ez bê nizanim ne fransî bû, engilîzî bû, kurdiya reben ji ku here bû. Hema ez dibêm qey ma min nedît ji destê hevdu revandin. Hema me ji dûranî wilo destê jinikê de hawa dikirdin. Nedişt em lê binerin. Xwezî me lê binere me wê çaxê telefon jî tune bû me sûretek çeq me jêr bigirta wek ana ew ê ji xwe em kurd qîza min em kurd dû dîroka xwe nakevin. Em dîroka xwe nizanin. Bawer bike em tişkî ji dîroka xwe fehm nakin. Heger me fehm bikira ana bi ne halê me bû. Dîroka xwe em nizanin û em heq ji dîroka xwe dernakevin. Yanî berê di vê derê de jî Pir însan hebûn yanî heta dîrok hene li ser eşîra te dî tişt mişta dibêjin. Te dî gotina li ser navê eşîra dikin. Meselen mala meselen em sûr giçîne dibê sûr kûçika. Meselen dibê xelecîne dibê ker xeleca. Meselen dibê azîzane nizanim ya em tiştekî nabêjin tirsim eşîr ji me aciz bibin bixeyidin. Yanî bi vî rengî yanî wê çaxê qolçî hebûn tûtin dibin û tanîn ser xetê û bin xetê tanîn. Qolçî hebûn. Îja pir mayîn jî di bin de hebûn ew digotin qumbele. Carna bi vanê derdikevin lê rêvebirî nibê çin ê rêber rêber ê ser sînor diçûn û dihatin. Pir wan qumbelana bi wan jî teqiyan yanî wê çaxê. Yanî barê tûtinê dibirin û tanîn û tişt dibirin û tanîn, qolçî diçûn û dihatin. Me anî got got fermana kera rabûye. Got fermana kera rabûyî evana jî tûtin dibirin û tanîn ji bo wilo got fermana kera rabûyî. Rebeno rabû kerekî wî hebû ew kerê hanê bibûrin min tiştek ser kera negotî yanî ker îhtîraman pir ji heywana re yî. Yanî ew ker çawa dikirin diçû avê diçû ilincê diçû ber pez bi şev derdiket bi ro derdiket ew ker diçû ji wan av tanîn barê wan dibirin êş arvan tanîn yanî ew wî kerî Ji ji pênc şeş insana jî bêtir xizmet dikir ew kerê hanê. Îja wexta ku fermana kera rabûyî ku qoçî hatin rabû ker xistin nav ciya. Ker xistin nav ciya de qoçî hatin ku ew kî ye? Ku bavê min e nexweş e. Ê qoçî awilo li hêv bilind kir dî guhê ker derket. Ku ana viya bavê te yî goya xewla ji wî bavê xwe jî nadim. Ji bo wilo. Îja bine insanê me feqîra Pir êş kişandin, pir pir. Pir êş kişandin. Yanî em mektûm bûn jî, tiştek nedat ser navê me. Carekê got şekir qut bûyî, nizanim çi qut bûyî, tune bû. Cem me tune bû. Me rabû çi kir? Em çûn nedan me, em mektûm bûn. Digot tu mektûm î ya jî tu ecnebî yî. Wilo ji me dibêjin. Heta ana jî ji me dibêjin. Heta ah vê deqê. Yanî em em dixwazin Ev navê mektûmîniyê ser me rabe. Em çûn avê, ava ba nebû, em diçûn zirganê. Ji Xurbecim û em diçûn zirganê bi kera. Me av danî. Ê, ê, ye şivanekî ereba derket pêşiya me, go, go, go etênî hewî dikum. Wey law tu şivan î, tu derketî pêşiya min, tu çima ji min re dibî ka hewî yê? Hewiya min tune. Ê, hewiya te tune, yela enzil min ceheş. Wî, çawa enzil bikim min ceheş law? Ez ji xwe re derim avê tînim, la enzil min ceheş. Wey law, rabû keçika wilo li min nerîn, em pir bûn yê carê, te dî ê me hinek kurdê me muwatin jî hene. Têra wî lê xist û destê wî girê da û me got dar cem xwediyê xwe. Em çûn îca erebê gund hicûmî me kir, lêşin tu tu diribûn raît ne. Ê yaxî raît kum tê pêşiya me wey, em giş keçikin çi karî bi me vey ji merd bê ka hewiya we. Îja wê çaxê me çû ji bîra Elo Xelîl tanî, av me tanî, ava şêrîn. Ava me jî a bîrê bû çel mitro bû wey. Te ew şirît davêt ser piyê xwe û te ew dewl derdixist, te bira hewt da, te pez mez pê av dida. Ê me pez mezê me tune bû. Belê ya dê. Erê. Belê yanî serêkaniyê jî yani bi rastî civakek xwe xweş heye. Yani tiştin rast e wan jî êş diye lê tiştin xweş jî li ba wan jî hene. Em derbasî cem yadê jî bin wê nas. Belê yadê em dixwazin te jî nas bikin nav paşnavê te tu ji ku derê ye? Em bajarê Silêkê bil esl em ji Kobanê ne bes di nod û sisiya de em hatin Serêkanî û em Serêkanî misteqir bûn em Serêkanî bûn. Tu û malbata xwe hûn hatin Serêkanî? Erê hîna bi çûçik ez û malbata xwe em hatin Serêkanî û îcar em li wê derkê man û ana jî em hecirîn hatin koçber bûne em hatin Muxeyîmê û Şokanî em ji xwe rûniştîne. Belê rast e. Li Serêkaniyê hûn wek malbat we çi dikir, karî we çi bû, we jiyana xwe çawa diqedand? Willa Serêkanî jiyana me xweş bû. Erê rast em feqîr bûn ew bûn bes jiyana me xweş bû em mirtah bûn di mala xwe de bûn îşeta me dibû yanî çawa be ne wek ana bû. Belê. Yanî çawa em li mala xwe bûn û zarokê me li dora me bûn, em diçûn dişixulîn îva sibê mesela em îvarê dihatin giş li hev dûr rûdiniştin. Yanî te bala xwe dayê ki yanî çiqas alem kêfxweş in, çiqas yanî tu li darê cem cîranê xwe bîskî rûdini, tu qedehek çay vedixwe, qedehek qehwe vedixwe, te dît çiqas xweş e. Belê civakek xweş bû. Erê û hîro rojî em her yek û bi derekê ketin. Rast e. Em nema kes kesî dibînin. Î çûni derva, î çûni gî koçber bûne, giş neman yanî alem giş qir bûyî. Belê. Belê yadê em derbasî dizanî em derbasî kampê bûn û wek malbetekî bûn yanî hûn cîranê hevdû ne jî li vê derê. Û li wir jî cîranê hev bûn. Erê em li wê derê jî nîska hevdû cîranî hevdû ne em ser hevdû daritên û li vê derkê jî em cîranî hevdû ne ji ber em ser kesekî dinarnên em xwe li hevdû digirin em wir li cem hevdû ne. Yadê te mûneta xwe li serê kaniyê te çawa digirt wek çi? Mûneta me serê kanî em bi xwe meselen felah bûn. Belê. Û ti carî jî me li xwe danadanî berê de jî bavê min zarî bû. Wexta ez zewicî ez bûm felah ez hîca diçûm min digot ti carî em cem mikewnî ereb em felahtiyê nagirin ji ber em rehetiya xwe cem wan nastînin. Îcarî me ji xwe re cem mala etiya wan felahtî digirt. Uca me pembo diçand, me baxçe diçand. Îcar wexta baxçe dibû me ji xwe re dolmik çêdikirin, dikolandin, me behcan çêdikirin, me ava behcana çêdikir, me dimsê îsota çêdikir. Tu dî Kobanî pir îsotê to ji hez dikin. Me pir îsot çêdikirin, îsotê iş çêdikirin, yanî me pelê tirî çêdikirin. Yanî me mûneta xwe yê zivistanê kamil çêdikir. Me kamil çêdikir îca dibû zivistan ji bo em rehetiya xwe bixwin ji ber çaway ê me xastin em kewnê kurd em gelkî feqîr bûn. Lenno em bê xwedî erd û milk in lenno erd û milkê me kurda tune yî. Yanî serê sedî ya sisiya yan erd û milkê wan heye ya tune ne. Ema jê pêv tune ne. Ji ber çê ji ber kurd ji berê de mezlûm bûn ji bav û kalê me de mezlûm bûn Ino kurda xetek erdê wan tune yî. Eyamê tewzî'ê ku erd wezi'andin, bavê min rehmetî çû heta cihê wana ê tewzî'ê ku wela erd wezi'în belkî çend mîtro dest me jî kevin. Wexta çûn cem wana eyamê Hafdilesed digo tu mikewinê kurd i wê der, tu mikewinê ereb wê wa. Îcar bavê min li xwe danadên digo na em kurd in em çima bên em ereb in em nabên em ereb in em kurd in erda didin me nadin me em karin xwe bieyşînin. Ti carî kes birçîna nemirî. Û car me pere deyn dikir, pê erdê îcar dikir û em ji xwe tê dişixulîn. Û meîşeta xwe pê dikir. Em spasiyê te jî dikin. Em derbasî cem Yadê jî bibin. Em wê jî nas bikin ji ku derê ye. Yadê em dixwazin te jî nas bikin. Nav paş navê te ji ku derê ye? Navê min Kurdistan Xetîb. Serê Kaniyê min. Serê Kaniyê. Bi rastî navê te pir xweş e Kurdistan. Navê min ez ji ewiliya xwe de hîn destpêkê bavê min xort bûm Serê Kaniyê. Belê. Yanî min çavê xwe vekir li Serê Kaniyê eyşî min. Kî nav li te kir Kurdistan? Bavê min. Bavê te. Navê xwe min jî Gulîstan e. Belê te di jiyana xwe de pir ew nedikişand di dalî navê te de. Çawa yanî? Yanî meselen wextê te digot navê min Kurdistan e meselen li Serê Kaniyê. Na xweş bû. Xweş bû. Û navê xwe min mezin Leyla Qasim. Belê te dê niha niha hin kes hene mesela Ana ecêmayî erê navê wan Kurdistan wextê diçûn barê cî me bas navê xwe qeyd bikin yan tiştekî ji xwe re derxin di wî alî de gelek pirsgirêk ji wan re derdiket. Te di wî alî de tişt kişand ji bo navê te? Ez gelek cara çûm derekê ji min re digot te navê xwe kiriye herekî Kurdistan min got na. Belê yeqîn nedikirin. E yeqîn nedikirin e. Min got bavê min lê kiriye. Lê bavê min ji Kurda hez dikir. Heta em reviyan jî Sirotê Serok li xurfa me bû. Belê bi rastî yanî navek pir hêja ye. Erê yanî wilo. Yadê niha tu jî ji Serêkanê ye. Nefsa Serêkanê. Belê. Em dixwazin tu ji me re behsa cejnên Serêkaniyê bikî. Meselen cejnê Qurbanê, cejnê Remezanê, her wiha cejnê Newrozê we çawa derbas dikirin? Xweş bû wele yanî rojiya me jî gelkî xweş bû. Em malbat giş yanî ser sifrê û apê min û mala xalê min, mala kalkê min em giş cîranê hev bûn. Me xwarin ji hev li vir û tanî û gelkî aîla me xweş bû. Yadê te ji me re behsa Serêkaniyê kir. Yanî bi rastî Serêkaniyê ji civakek pir xweş e. Çîrokên xweş jî tê de hebûn te anîn ser ziman di alî dîrokî de jî. Em niha dixwazin nas bikin wexta şer hatiye ser Serêkaniyê. Di kijan salê de bû? Wê çaxê jiyana we çawa bû û di şer de çawa bû? Û çiqas ew şer li ber xwe da? Ez pir pir yanî ez reqema ji hevdu dernaxînim lê ez dizanim Çawa çêbû yanî Serêkaniyê? Serêkaniyê erê em em şervan bûn. Em çûn wê çaxê garantorê Emrîkî li Ezîziyê bû. Belê yadê te jî şer de cî xwe girtibû. Erê ez ana cê xwe bêjim. Em di wê derê de bûn û me dî carekê hema çawa çêbû em çûn me got yawo me dî garantorê wan bar kir şûna xwe jî agir pê xistin Amerîka. Rabû saet hema wilo em wexta çûn hema wilo saet dora 12 yekê em milet bi tevayî çûn hûnê ji Amerîka re got hûnê çi bikin me dî Tirk jî haziriya xwe dikin hema sînor dagirtin ji zaxîra ji amboresa ji ji nizanim ji çi dagirtin. Wexta dagirtin me nas kir ew ê tiştek çêbibe saet di çarê esir de li Serêkaniyê xistin. Em ê wilo hinekî saet di çara de lê xistin me cihê xwe girtin. Em di moziya de bûn. Wê çaxê em li ber sînor bûn em sînorê Tirkiyê yanî me ji bo milet me carkê lê nerî avêt. Zilam avêt. Avêt çarhawiyê Serêkanî lê xistin. Destpêkê li şehîdlika me xistin. Şehîdlika me nû ava kiribû. Yanî gelek hevalên me li Efrînê şehîd ketibûn. Me ji wan re digot bûka Kurdistanê, bûka Efrînê. Ez nikarim bêjim top çarhawî hatin me. Yanî me tev hev di ser erd û bin erd bûn hema reşandin. Balefir jî hebû wê çaxê. Balefir Û ev tarê bê merov hema tu bê çi lê dixist. Ew qilaçê mişrafa heta ez bimirim û heta ez sax bim bira di devê her kesî de bim bira ragihandina min jî pê bihise. Ew qilaçê mişrafa bira pesnê xwe bide çiqas zilm û zardarî di wê qilaçê mişrafa çêbû. Çi kirin wê çaxê hevalê me di wir de bûn wexta ki teyarê lê xist. Piştî du roja riya sisiya jî em çûn hîn tiliyê wan wilo di nav axê de. Di nav axê de derketibûn tiliyê xwe bilind kiribûn. Ka çawa kiribûn ez nizanim ew tilî gişewitî bûn. Em ji bîra nekin wan tiliyê azadiyê. Ew tiliyê azadiyê gişewitîn em ti carî jî ji bîra nakin. Çarawî li me xistin. Yanî bi devê Amerîka bû ez ji we re bêjim. Ew vîdyek min hebû di wê çaxê de. Wexta gatin bi min re ştexilîn ez qeherî bûm. Bi ser de jî ma kir. Min got hûn çi ji min dixwazin? Me bi ragihandina xwe şer kir ez lêborînê ji wan dixwazim. Wê çaxê min got nalet berê berê bira li Amerîka bê. Ez ne şaş bûm ku Mûlo got me ev qas cenaze li ber çavê xwe dîtin. Yanî me ev qas însan li ber çavê xwe dîtin. Di wê dekê de miletê me min dît jinek dimeşê awilo kiriye ji dêvla serê zarokê deyîn vê derê nigê zarokê danî vê de. Ez reviya min çû serê zarokê rast kir min kir himêza wê de. Wa dikit biz berê xwe bi ku vekim. Min got ya dê berê xwe tê bi ku vekim. Erebek hat min sekinand me ew dayik xistî ew dayika zaroka. Yanî Me tiştî dîtin şerek çêbû ne here ne were. Avê di orta serê kaniyê lê xist milet derketiyê hûn çi ji me dixwazin? Di orta wî milet lê xist ê serê wan çû ê nigê wan çû ê destê wan çû. Milet gelek dayik jî li wê derê şehîd ketin. Gelek hevalên me jî ê nig çûn ê dest çûn di wê de şehîd ketin. Me nema zanîbû em ê çi bikin. Em ê herin şervanê xwe, em ê herin civaka xwe, xelkê serê kaniyê medeniyê xwe, sivîlê xwe. Wilo hicûmatek wanî bê bê rehm, bê şefeq hicûmatî me kirin. Yadê şer çend roja berdewam kir? Yanî şer ez bêm qey hetanî Heft roja heşt roja li ser hevdû lê xist bi dû de jî bi wî lê xist hema hetanî hema hetanî însan tu nekirin gi serê kanî bi darê zorê ji me stendin û û çûn ew tu wan nas nake hinek tu hinek Humsî ne hinek Hemawî ne hinek Dêrê ne hinek Reqayê ne hinek ji wan jî ne ji vê derê ne ji dewletê ji derve ne. Ji Iraqê ne, ji Ereb Siûdî Erebistanê ji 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 Erebê ji derve anîn giş li wê derê bi cî kirin. Tirk anîn li wê derê bi cî kirin. Yanî her kes ket wê derê. Deriyê me, malê me giş dizîn birin Tirkî cin ji Erdogan re. Her malek, her malek. Tu bi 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 trilyona alem malê wan tije bûn ev çend sal dabûn ser hevdû ketibûn wê derê de yanî giş dan ser hevdû ew giş birin ji xwe re. Ana jî dibê ka pera em ê malê we biwedin em blokê we xera nekin xera bikin. Ma we berê xera kirî we çi tê diştî derî giş kirin xurda birin ji Erdogan û re. Yadê wexta şer dest pê kirê tu di kîjan rojê de derket? Roja talî bû. Na, em em şevekê di dal ber sînor man, hicûmat hatin ser me, eyna vala em rakir qilêşê, min got qilêşê dên tê ciyê me ji wan re teşhîr bikin, min got bisekin. Em ji wê derê hevala ji me re şand got herin bin berakiyê. Em çûn bin berakiyê jî wexta li milet xist û wilo ew tofanî çêkir, qasa milet şehîd ket. Ew bi Hemedê Şewitî jî va bûyî xort maşallah. Bi Hemedê Şewitî ew jî aneka wayî baş rehet bû. Ew wê çaxê fîzya berdabû. Yanî fisfor berdabû. E fisfor berdabû wê çaxê lê xist li serê kan yê xist Erdogan digot ne ez im. Kenê mereb Erdogan tê ew siyaseta wî nî pûç û vala. Ew felsefa wî nî pûç û vala û heta aneka li ser me dimeşînê. Erdogan û dijminê Kurdayî. Her derixe li me dixînin. Kî li me dixîne dewleta Esmanî. Ew berpirsiyariyê radike. Îro bûyî NATO bûya hevalê xelkê berê dijminê me bû. Îja tew ritba wî mezin bûyî. Ê Erdogan wê ket û ber bid ber xwe. Yadê piştî hûn ji serê kaniyê derketin, we berê xwe da ku wê çaxê? Me berê xwe da, ez wê çaxê ne bi wan re bûm, ez bi qewetê xwe re mam. Ê bes min dît ku milet li zikaka raketî bûn, ez bi xwe şevekê ez hatim min izin ji wan girt, birê min nerehet bû. Ez hatim min lê nerî birê min li zikakê raketî, mala me dika em hatin wî birin û min gelek însan li zikaka didîtin. Yanî însan li zikaka raketibûn, ser resîfa li wê derê raketibûn. Pir însan jî me heft heşt mal ser hevdû diketin xaniyê dibistana de, odekê dibistana de. Yanî li vê derê jî wexta anîn waş û kanî çêkirin, dest pê kirin. Bi rastî. Yekser we berê xwe da. Erê piştî me karê xwe li Til Temir xelas kir. Îca em hatin vê de waş û kanî. Bawer bike ez û her du birê xwe em bi betaniyekê raketin. Me qîmî şevdû nedikir me yek davêt ser yekî. Em sibê rabûn şûna kevira beqayê bi vê de nih vala kiribûn. Şûna beqayê di cismê me derketin. Şûna beqayê. Me dîsê me me got em kêfxweş in. Em wê çaxê jî kêfxweş bûn. Em ne em ne em em wek Kurd ji ber ku berê me ezab dîtiye li cem me normal bû. Me digot bes bera gelê me bi ser kevin û şehîdê me pir çê nebin û însanê me bi ser kevin. Yanî dîsê jî me di wan di wan kampa de di vî halî de me halê me hal e. Ana vê dekê dîs qirpol in. Ana tu derkeve her li wê derê binere çi qirpol in. Hema ji xwe re bi naylona îdare kirine. Yanî tu ji xwe re bala xwe bidî awayî ser xêma yanî giştik şewitîne û giş qetiyane ma şeş ket sala 70 di ma ne bes ev xême. Yanî me ezab dît ne me nedît. Yanî koneke ne koneke hineka ji xwe re awilo wek sîbemî va çêkirin tişmiş lê zêde kirin. Ema carê koneke ew kon çi ye? Him dîwan e, him serşok e, him cihok e, him kurk e. Yanî dîsê jî em pê razî bûn. Bera qe em dîsê pê razî bûn. Ji bo tenê vegerê. E em yanî em bi çi kêfxweş bûn? Em bi şervanê xwe kêfxweş bûn. Û ez qurbana şervana bim. Em bi hevalê jin, jin jiyan azadî, em dibên jin jiyan azadî di tu okomiyê cîhanê de, di tu dewleta de Jinê cihê xwe tê negirtî di şer de. Ev vê jina Kurd wexta yanî ew DAIŞ'ana va dikirin digo digo YPJ we bikujin hûn nabin şehîd. YPJ jî bi bi doşka xwe dilîrand û bi lîrlîrê zimanê xwe û û bi lîrlîra çawa xwe biparêze û çawa xwe ji wan çetanana bê parastin. Yanî Di kîja dewletê de wilo çêbûyî? Di kîja dewletê tu qurma guliyê gulê wê jina wek gulekê tu pê bigirî wê guliyê jinê û tu ji kok dirake. Yanî silta û desthilatdariya van zilamana heger têkev destê wî DAIŞ'ê rîdirêj tu bawer bike tu bawer bike cî û stara jinê nema. Û kî wî DAIŞ'a anî me ne jinê wî anî. Ew jî jinê wî anî. Ma jinê jê re negot her wilo qasî bibe desthilatdar ser jinê. Û îro jî Dibê em jinê qebûl nakin. Ev qasa însan me parastin. Ev qasa kar û xebat hat kirin. Kê kir? Jin nizane xiyanetê bike. Jin nizane diziyê bike. Jin karêk dikeve ber bi wî karê xwe bi radibe. Jin ev e. Jin pir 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 ezab xwar jinê. Jinê tiştêk xwar kesî nexwar. Jin her di ber xwe dide. Belê. Yadê niha tu bibîstî ji te re dibêjin xwe hazir bike tê vegerî malê xwe Serêkaniyê. Cihê yekem. Tê herî ku berê xwe bidî ku wextê tu vegerî tê çi bikî li serê kaniyê? Em ez dikarim wek Efrîniya bikim, wek dibêje me qilêş rakiriye. Em herin fîşa me li cem wan e û tîn DAIŞ di wir de ye. Heger em li ama me û asayîşa me û YPJ ne di wir de be bi xwe ez şexsê min ez nikarim herim. Ne ez nû ditirsim, ez ji miletê xwe neçêtirim. Ez nikarim wecê wana bibînim û ez nikarim herim ji wan re dîsê wek berê di nîzama behs de gi min sê sala hefs xwar ji mir digot skut û leke û min ji erebiyan pir kêm bû. Ez nikarim herim dîs wiha bikim. Taliya taliyê gi ez binerim gi têk here em sîlahê radikim bera serê xwe dim xwe dikujim ava li ser ragihandinê dibêjim. Ez narim wê derê û bira kes ji mir nebê were. Ez nikarim herim siltê û ez gotinê wan daqurtînim. Nikarim. Her kes min nas dike. Ez Sûriya Mihemed Hisên ji bajarê Serê Kaniyê mala min li Xerabayê û hewşa min li wir e û ez narim. Ne derim û ez herim yek di xaniyê min de be. Ew keda ku min bi felahtî û bi hêsîrtî û bi umaltî min kir û min anî ser hevdu û ez herim yek jî tê de to ji min re bê ka pera. Ez ê wî bikujim û ez ê fîşekê taliyê bêm qirp û birra serê xwe dim. Û yek ji min re bê yala wlak heywan. Heywan ew bavê xwe ne. Min berê ev behdela xwarî. Ez nikarim, ez nikarim wî karî bikim. Ez spasiya ragihandina xwe dikim, ez westiya mîdî. Çavê we jî yek bi yek maçî dikim. Ê bi Xwedê em îxtiyar bûn me sîleh danî ev îsal 4-5 sal me danî. Çav bikin. Yadê me behsa şerê ku hatî ser serê kaniyê jî me kir. Hên bi rastî şerek pir giran bû, dijwar bû, hov bû, ser xelkê sivîl de hat. Rojek reş bû. Belê rojek reş bû. Em dixwazin ji te jî nas bikin ew roj ji bo te çi bû, çawa bû? Ew roj bo me rojek reş bû. Belê. Gava mero ku wexta derdikeve û dijminek tê ser serê te û tu bala xwe didî ku tu nikan tişkî bikî, rojek reş e. Belê. Bi mirina me bû derketina me. Bi mirina me bû ku me em derketin me her kesî û tala xwe riviyan me tişkî xwe ranekir awerê em bi çekê xwe derketin bi mirina me bû. Ew roja cem e rojek reş tê. Ne rojek spî tê. Ji ber mala me yê ku ku me nenoka dayî hevdu bê erd û bê milik me ji xwe re malek çêkir û hemî kes jî yanî çawa bûn got çavê xwe li malê me vekiribûn. Digot wela Hûn Kurd refahiyê dieyîşin. Hûn Kurd kêfê dieyîşin. Em me ji xwe re kêf çêdikir, me ji xwe re zilm çêdikir. Ne. Sibê heya îvarî havînî gişî me rojek li mala xwe di rûneniştin. Me bi zilmê bi nenoka me heya ji xwe re malek da hevdu. Û dijmin hat bi teyarê xwe. Wexta sîng bi sîng bihata me dev ji welatê xwe bernedida. Me şer bikira. Bi jinê me ve, bi qîzê me ve, bi layê me ve me gişa şer bikira. Bi hovîtî hat. Bi hovîtî hat. Yanî bi şiklekî çawa bi bi wehş hat. Wek wehşa hat ser serê me. Em mecbûr bûn derketin. Em mecbûr bûn derketin bil exişî Kurd derketin ji bo xatirê wek Şengalê li me nebe. Rast e. Ji ber werê em Ji bo komkujî çê nebe. Ji bo komkujî çê nebe, ji bo wek Şengaliya li me nebe em derketin. Û bes em ê vegerin. Bi qewata xwe, bi çiyê xwe mabe em ê vegerin. Rast e. Ya dê wextê hûn derketin ji Serîkaniyê, piştî şer hûn derketin ji wir, we berê xwe da ku? Me berê xwe da Hesekê em hatin. La niwar nema, cî nema. Me berê xwe da vî alî em hatin Til Temir. Til Temir şari'a, lewa, ti alemê binêre, birîndara binêre, til şehîda binê, til şe'bê dinêr û pêşi zivistan û sermey cemidî. Li Til Temir, Til Temir me dihîn giran bû ber Til Temir dihat. Hevala gotin herin Hesekê. Em hatin Hesekê, em hatin Hesekê ketin şari'a rûniştin, alemî ketin medresa, î ketin dera. Rabû hevala ba me kir got hûn ê kar, ê meclîsa, got hûn ê herin meclîsa hûn ê çê bikin, em ê her têkevin mixeymata kî ji xwe re ava bikin ji bo cê bêminetî. Ji bo cê bêminetî lano Hesekê ava xwe tune yî bihay. Kiriya xaniya ser serê milet bihat kirin. Nan tune yî. Îca em bêminetî me got elmuhim ji bo em dûrî welatê xwe nerin û em nehecirin û em koçber nebin û nerin dewleta nekevin. Na wela em ê ji xwe re mixeymata dirûnin ji me re çêtir e. Belê heya hûn vedigirin. Erê em kanibûn. Riya Kurdistanê vekiribû, derê Kurdistanê vekiribû em kanibû biçiyane. Bes me terka welatê xwe nekir û neçûn. Û ev heft salê me em hatin di bin vî konî, di bin vê ewê dirûniştine ser serê me kon qetiyayî. Av tê me. Û çend roja berê jî car de hicûm hat me, em hecirîn çûn. Malê me dizîn, xiradê me giş dizîtin û me car de jî em hatin ser dilê wan rûniştin û me dev konê xwe û mala xwe berneda û em neçûn. Belê niha te dî havîn yanî rewşê çadira qampê pir zehmet e û di zivistanê de jî heman demê. Havînê jî zehmet e û zivistanê jî zehmet e. Yanî havînî em ji germa dimirin. Belê pir germ e. Û zivistanê jî em ji serma dimirin û baran û dilop û ritûba em giş dikişînin. Belê. Viya giş derbas dikin. Wekî din zehmetiyê hûn di kîjan alî de yê zêde hûn dikişînin? Zehmetî me di alî her tiştî de heye. Di alî avê de heye, di alî gimarê de, di nav vê siyanê de yanî zehmetiya me ser çi tune be. Belê av kêm e jî. Av kêm e, karebe tune ye, di nav vê siyanê de yanî wed'ê em tê de ne wek wed'ê însantî ye. Bes hema çî ji bo em dernekevin, em koçber nebûn nerin dera. Û em nikan meîşeta xwe bikin lano kirî biha ne, av biha ye, tişt biha ye. Ji ber werê em mecbûr in em di kampê de rûniştin. Belê yadên hat vegerî Serêkaniyê tu vegerî mala xwe. Cihê yekem tê herî ku tê li Serêkaniyê dê çi bikî? Ewliya em veger malê xwe hîn em nizanin. Malê me hene tune ne em nizanin. Ji ber ku gişî darin malê xwe dibînin tên bes ê me em nikarin her mala xwe bibînin. Hîn te mala xwe nedîtî. Hîn me nedîtî û ne em diwêrin herin. Belê. Ji ber çi em zanin em herin wê film bên serê me. Ji ber werê em nikarin herin. Ana jî ku me vegerîn serê kanî em nizanin malê me hene tune nizanin. Hel gelo em ê berê xwe bi ku da kin. Gava em herin bê bimeşin em mala xwe têxin siyarê em ê berê xwe bi ku da kin em nizanin. Belê. Yanî em va tiştane giş nizanin ku em ê berê xwe bi ku da kin. Belê ya dînha dawî de tu dixwazî tiştekî bêjî. Dawî de ez dixwazim wexta gava em vegeriyan bi eseyîşa xwe Belê. û bil eman em vegerin. Em vegerin malê xwe eman hebe. Ino bi şev nên xortê me nebin wek Efrîniya. Em pir dibîsin Efrînliya bi şev tên xortê wan dibin darin. Kes nizan wan ku da wenda dikin. Ixtiyal çêdibin, nesib çêdibe, her tişt çêdibe. Vegerek ewle hûn dixwazin. Ez dixwazim vegerek ewle be û eseyîşa me me re be. Gava eseyîşa me ne me re be, em sîqet nakin vegerin. Û zarokê bajar bajarê xwe birêve bibin. Û zarokê me bajar bajar em dixwazin em û miletê xwe bi hevdûr herin. Em û miletê xwe bi hevdûr herin û emanek hebe û eseyîşa me me re be. Ema wek Efrîniya me bibin her bavên wê de werin em nikan zehmet e. Em kanin di vî konî de deh salê din jî bieyîşin bes em werê herin û. Vegerek bi ewle bê. Vegerek bi ewle bê. Ne vegerek bi ewle bê em nikan herin. Belê spas Yadê em berê xwe bidin cem Yadê jî. Belê Yadê Yadê jî me re behsa zehmetiyê kir. Yanî bi rastî koçberî tiştek ne hîsan e. Yanî her tiştek tê de heye, zehmetî tê de heye. Lê li kêlek wê berxwedaniya milet jî tê de heye. Yanî gel li vê derê dimîne di vê koçberiyê de zor û zehmetiyan dikişîne. Yanî Sedema wê jî berxwedaniya we ye, berxwedaniya we ji bo vegereke birûmet, vegerek bi ewle. Yê dê em ji te jî dixwazin guhdar bikin. Piştî ew şerê hatî li ser Serêkaniyê, hatî ser we. Yên te ew şer çawa dît dûr de? Em dixwazin tu jî ji me re qala wî tiştî bikî. Wala gava em Serêkaniyê derketin. Erê. Heta em koçber bûn. Belê. Ewil me me îna nedikirin em derkevin. Me digot em dernakevin. Belê. Me di bajar de bû. We digot em dernakevin. Em ê yanî wan xurt bikin eskera. Belê. Ê me dî şixul bû teyare. Û davêt em di gava derketin em giyan mişrafa me serê kaniyê nerî em giriyan. Belê wexta te li serê kaniyê nerî te te Carek din me berê xwe da hesekê. Carek din gelo me veke serê kaniyê em venegerin. Belê. Ez û erê ez û pîreka birê xwe û zarokê me em tele seyarê de em ji digirîn û em ji her dibêjin gelo carek din heye em veger venegerin. Ku na zehmetî em vegerin. Lê no ev topanê davê mistehîl ke em vegerin. Erê ê va bi ra ji were ê min got şeş meh zehmet em di kampê derbas kin. Bes va şeş sal ke sala hefta. Cihê yekem wextê te ji Serêkaniyê derket tu hat kampê. Na. Tu çû ku? Ez berê xwe da Tiltemir. Tiltemir. Erê Tiltemir em çûn malekê. Belê. Em çûn malekê wele pir zehmetî bû. Yanî yanî malekê ne ji me re negot derkeve here bes nema weş da me. Belê. Eh. Giran bû. Giran bû. Îja me berê xwe da Hesekê got wey kampe ve. Em hatin em ketin nav 20 mala. Belê. Nav 20 mala bes hema heq şura roşna me hebû. Rast e. Em ketin kampê. Erê. Ê me pir zehmetî kişand û giriya kam serê kaniyê çi halî de bû em vir ketin çi halî. Belê. Pir zehmet bû. Serê kaniyê wek nego em eyalê xwe xurfa ki du xurfe sê xurfe hebû. Ê li vê dera 20 mal di konekî de bi. Konî vanê ezayê mezin. Pir zehmet bû. Mesela xwe sênî tine me xwarin tê bixwara. Me kê me çaya xwe ser êgir çê dikir. Me xwarina xwe ser êgir dikir. Na li kêleka kampê. Me kevir danî û me çû nav şûvê qişik da hev û me xwarina xwe çê dikir. Mehkê dûs me xwarin û çaya xwe ser êgir çê dikir. Keçika min çûçik bû. Keçika min veke sala 80. Keçika min şeş mehî bû. Em reviyan. Ê wexta em reviyan şîrê emel dixwe. Îca me av kelan jêr û dixist nav betaniya heta têra wê me lê sibê dikir. Ge nûtîn tê hewa şîrê emel jêr dikir şîr û didayê. Me pir zehmetî kişand. Û zana jî ne bawerim. Ez erê hatim vê dera min derbas kir. Ez zana jî ne bawerim. Heta gizmalî nexim seyarê û gasayîş ne pêşiya min ez ne bawerim ez vegerim. Ana kî dibêje jî ez bawer nakim. Gizmalî nexim seyarê ez bawer nakim. Berê xwe da serê kaniyê belkî ez bawer bikim. Ez bawer nakim. Lê min pir zehmetî kişandî. Di havîn û zivistanê de hûn çawa dikin li vir? Vir wela havînê pir germ e. Em xwe davên ber siya vir û vir. Û zivistanê sar e. Herî pir e û sar e. Û yanî gişî ki zehmet e, giş zehmet e. Ez îro çekê zarokê xwe datînim şixulê saetekê zariyê min ku bi xwe çiravê wer dikin. Yanî û xesala min tune ye. Yanî pir zehmet li vê dera. Em dikişîn. Jî bi destê xwe Çeka desta dişom xesala min tune ye wela. Rewşa kehrebê li vir çawa ye? Rewşa kehrebê tune ye wela li vir. Em ser em bêrayî. Belê ser em bêra. Erê wela ser em bêrayî. Heyata me wilo gelkî zehmetî em dikişînin. Kar serê kaniyê şiklek bû li vê dera. Yanî cakê zehmet li vir. Serê kaniyê ne zehmet bû. Em derbasî mala te bûn me dît te xaniyê xwe bi herî girtiye. Çima te bi herî girtiye? Wela me giş piya kişand. Me ji xwe deraca kanî me giş piya mûzlamê xwe kişandiye. Zehmetîk zehmetî û cîranê min şahid e. Gilawkê min çûçik ser heriyê radiket. Heta heştê êvarî min kelpîj birî. Min zehmetiya gelkî kişand. Min got çir gemal vir pû celbû hebûn, tişt hebû, dev lawkê min kir carekê destî di xwînê dihişt. Min bir derzî lê xist. Min got lawkê min tisim şek pê bê. Ê min rabû herî kişand û ax kişand. Tevî zarokê min çûçik bû jî min ax dikişand. Min ax dikişand û min ji xwe re bi ro ax dikişand êvarî kelpîj birî. Heta min ji xwe re xorfe lê kir têd. Ê zarokê min celbû dev wan dikirin, me cenel kêleka me yê celbû ok axê bû îsal va tune yê. Elhemdullah. Bê û cîranê min carna ba min dikir ahwa bi cîrana min. Ba min dikir digo lawkê te ser heriyê raketî min got bera qeb hindikek mayîn xilas kin çekî û deynî bera rakevin. Me gelkî zehmetî kişand wela. Ya dê dawî de tu dixwazî tiştekî bêjî di riya kirana me re? Dawiyê de wela ez dixwazim ku ez tayîşa me vegere û ku em veger serê kanî bi eman. Hew. Jê te baweriya min kesî nayê. Daxwaza we Erê daxwaza me ev wela. Ez dixwazim ino kurdê me giş bi hev vegerin. Ez xêrxwaziyê ji gişan dixwazim. Ne ji xwe re tenê dixwazim, zarokê xwe re dixwazim. Ez ji gişan dixwazim. Ji heçê Efrînê, ji heçê Kobanê, ji heçê koçber û ê êş hilanîn ha. Ne ê êş hilanîne. Ê min ez reviya bû du rojê min ez Hesekê bavê min hat kuştin û kulekî çû. Sed kulekî çû. Roja sisiya birê min şehîd ket bavê sê keçika. Yanî pir zehmetî kişandî. Sehê min giş kampê de wek hev bes kulê me gişa ne wek hev e. Rast e. Derdê me gişa ne wek hev e. Her kes êşek Derdê cuda me ana kişandî. giran e. Ez dixwazim esayîşa min vegere, ez vegerim esayîşê, esayîşa min vegere, ez bi wan vegerim eman e. Belê. Ez vanê dil vegerim hey zilmê li min bike. Hey zilmê li malbata min bike. Em nikarin peyvin. Belê em jî di wê hêviyê de ne ku Ez dixwazim yanî vegerek hêvî ji gişa re ya Rebbî. Belê. Giş vegerim malê xwe bi eman. Belê em jî di wê hêviyê de ne ku vegerek ewle çêbibe. Di demek nêz de ji win jî vegerin mal nav mal û milkê xwe. Saeta we Em xweş. spasiyê we dikin îro em bûn mîvanê mala we hem win jî bûn mîvanê bernama. Saeta we xweş bê Gelek wek spas. nego ji me re dua bike em vegerin bajarê xwe. İnşallah. Bînerên me hêja, koçberî tiştek nehîsan e. Yanî bi rastî jiyanek pir giran û dijwar li ser koçberan tê ferzkirin. Koçberên ku bi darê zorê dev ji mal û milkê xwe berdan û berê xwe dan kampên Rojavayê Kurdistan tê de jiyan dikin. Lê li kêlek vê êşê û vê zehmetiyê kêliyên berxwedaniyê û hêviyê di dilê wan de di dilê her koçberîkî de hîn bi awayekî domdar lê dide. Bi vê awayî jî em gihiştin dawiya xeleka me. Heya xelekek din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.